Eger zindana Tedmurê hate şewitandin, dehlîz û dîwarên wê ji kuştin û tawanên ku di derheqê bi hezaran ji sivîlan pak nabe. Bi hezaran sivîl di nav van dîwaran de hatine kuştin û mafê wan ê merovahî hatiye binpêkirin. Her wiha kesên ku ji Tedmurê derdikeve wek wî zarokî ye ku ji nû ji dayik bûye û kesên ku dikeve wê kesekî winda ye. Û ji ber pirrengiya rê û awayên îşkenceyan Tedmur ket lîsteya zindanên herî metirsîdar li cîhanê û ev yek li gorî malpera Criminal Justin Degree Hub ya ku di dawiya daxuyaniya xwe de dibêje ku ji nav welatên erebî tenê navê Tedmurê ketiye vê lîsteyê. Rojnameya El Şerq El Ewsat ragihand ku rûniştin di zindana Tedmurê de ne rûniştinek di otêla 5 stêrkan de ye. Lê ew cihê ku hemî mafê mirovan distîne û kesên tê de dike heywanekî dîlgirtî ku di qefesekê de ye û ew rastî hemî awayên azarê tê. Li gorî rojnameyê ku rûniştina Tedmurê seredanek bo cehenemê ye. Di dema ku Fransa li Sûriyê bû û bi dûrbûna 200 kîlometran ji Şamê, zindana Tedmurê hate avakirin, lê ew wek qişleyek leşkerî ji leşkerên Ferensî re hatibû çêkirin. Lê di dema desthilatiya Hafiz el Esed de di sala 1980 de û piştî pêkanîna komkujiya Hemayê ya ku encamdanên wê bêtirî 40,000 kuştî bû, Tedmur bû zindan û piraniya rikberiya rejîma Esed tê de girtî bûn û piraniya wan tê de hatin kuştin. Zindana Tedmurê û ji ber binpêkirina mafê mirovan bi awayekî hovîtî, ew aniha li gel zindana kampa 22yan a li Koriya Bakur, zindana Bîtalk a li Rûsya û zindana La Basanîte a li Venezuelayê di lîsteya herî hovîtî de li cîhanê navê wê hatiye nivîsandin.